Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî sahabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gor pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Tewba ayet 119. Ka bê Rabbê alemê çi emr û fermana, çi bangawaziya li me dike em guhê xwe bidinê de. Dîsa ev banga Allah Teala ji me ehlê îmanê re ye. Dibê ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda gelî mumina. Îttequllaha Teqwayiya Allah Teala bikin. Yanî Bêemriya wî nekin. Dev ji bêemriya wî berdin. Dev ji guneha berdin. Teqwayiyê bikin. Teqwa çi bû? Tişta ku Allah Teala gotiye bike em bikin, tişta ku Allah Teala gotiye neke em nekin. Teqwayiya Allah Teala bikin. Ve kûnû me'es-sadiqîn. Ve kûnû bibin me'es-sadiqîn bi wan kesê rast re, bi sadiqîna re bin. Ê ku di îmana xwe de a rast in. Ê ku di ehd û peyman û soza xwe de a rast in. Soza ku bi Allah Teala re me daya, em bi wê sozê re jî rast bin, em bêne cih. Û soza ku me ji jev re daya, em bi wê soza xwe jî lê bibine xweyî. Yanî bi rastiyê re bin her tim. Ma kane li ehlil medînetî, nîne ji ehlê Medînê re. Ve men hewlehum minel a'rabî, û ji wan a'rabiyê derdorê wan re, ew koçerê derdorê wan, heqê ehlê Medînê û van a'rabiyê derdorê wan re heq nîne ku en yetexellefû li paş bimênin an Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem ku ji Resûlê Allah Teala li paş bimênin. Dema ku pêxember Resûlê Allah Teala çû herbê ehlê Medînê û a'rabiyê derdora wê heqê wan nîne ku li paş bimênin. Divê ku ew jî derkevin. Û wela yerxebu bi enfusihim an nefsihi û divê ku nefsa xwe ser nefsa wî re nebînin. Nefsa xwe tercîhî ser nefsa wî nekin. Yanî divê ku li îstiraheta xwe, li keyfa xwe nemêzênin. Xwe li malê neberdine erdê. Divê ku pêxember muhafaza bikin ji wan zehmetî û şedaîda û giraniya. Yanî bila wilo nekin. Musliman nefsa xwe ser nefsa pêxember re nagirin. Divê ku pêxember ser xwe re bigirin. Ha zalîke çima jî Allah Teala dibê li paş nemênin, bi pêxember ne hene herbê, nefsa xwe ser wî re nebînin, a wî ser xwe re bibînin. Yanî derba ku hat, tîrokevana ku hate pêxember bila werê me. Em vê ku em xwe bidine ber, em ji pêxemberê Îslamê re can fîda bin. Em canê xwe di riya Îslamê de em fida bikin. Çima jî Allah Teala nehî kiriye gotiye li paş nemênin. Zalîke sebebê wê ev e, Bi ennehum bi sebeb ku avana la yusîbuhum zameun Çi tîbûnek bi ser wa de nayê, her tîbûneke ku bi ser wa de hat. Wela nesebun, te'b, bi ser wa de hat. Wela mexmasetun, birçîbûn di riya Allah Teala de bi ser wa de hat. Fî sebîlillahî di riya Allah Teala de. Lewra her tîbûnek, te'bek, birçîbûnek di riya Allah Teala de ku bi ser wan de were. Wela yeta'ûne mewtî'en û çi cihê ku pê lê bikin, qebza xwe bavêjinê de. Yexîzul kuffara ew ê kafira biqeherênê, bibeecênê. Wela yenalûne min edûwin û çi derbekê li neyarê xwe naxin. Neylen yanî ku di herbê de neyarê xwe derbekê li wa bixin. Yanî wan bikujin, esîr bikin, wan mexlûb bikin. Çi di riya Allah Teala de ji van tişta were serê wan a, îlla kutibe lehum wê ji wan re were nivîsandin bîhî di bedêla van tîbûn û birçîbûn û te'b û û çûndina ku kirin îlla wê ji wan re were nivîsandin amelun salihun emelekî salih, xêrek. Emelekî qenc wê di deftera wa de wê ji were ji wan re were nivîsandin. Deqena roja qiyametê mukafata wê, xelata wê û dula wê, sewaba wê, xêra wê ji xwe re bibînin. Yanî Allah Teala çima divê gelî mislimanan li paş nemênin, bi pêxember re derkevine herbê? Ji ber ku Ê gava hûn derketin herb ne seyran û gezmaxa, pîknîka. Ê di herbê de gava hûn rê ketin birçîbûn heye, tîbûn heye, te'b heye, heta mirin heye. Ê avana çi welê dirî Allah Teala de welê serê we, wê ji we re bibê xêr. Yanî Allah Teala dibê deqene ez vê xêrê bidime we, ê diriya min de tî bibin. Ji bo min hinekî zehmetiyê bikişênin, tî bibin, birçî bibin, bite'bin. Nexena jî xêrê bidime we. Bê tev çê dibe, bê tev çê nabe. Te havînî tu li mala xwe rûnê dibe naçime paleyê. Bila germ nedê min, ez nixwêdan negirim, toz negirim, destê min neterikin, tavê nebînê ê bên dera te jî kuwarê te jî wê virt û vala bin. Ê em jî di riya Allah Teala de em tavê nebînin, em ê îdî roja qiyametê em ê mukafata ku Allah Teala bidê me em ê çawa îdî em ê çawa îdî Allah Teala bidê me. Me de sehabiya digo em di herbê de carna diçûn em deh kes bi hev re doro doro li devehekê siwar dibûn. Navî me deh kesa devehek bû. Doro doro em lê siwar dibûn. Digo carna xwana me ya Rojana xurmekek bi du kesa. Yanî navî me du kesa xurmekek bi nîvî dikir qeteke wî qeteke wî ya. Cana rojekê bi xurmekê me îdare dikir. Ew xurme me nedixwar ji bo ku xilas nebê me weke zaroka di devê xwe da me dimişt weke va şeklê murçonekê û me car carna av ser de dikir. Wilo me îdare dikir. Got di herbina de ji xwe navê herbekê herba qepala ye. Kinc, qepal. Çima navê wê dibe qepal? Ji ber ku lingê me terikî. Nênokê me ji ber çûn. Nênokê me jê bûn, weşiyan, xwîn di lingê me de terikî, bi lingê me birîndar bû. Êdî bê çi cil me re bûn, beyreqê xwe me kirine terîş û me li lingê xwe pêça. Te dibê qey ha lo bi va botê niha bi va cizmê niha û nava va pirçikî ya. Te dibê qey bi va bota çûne herbê. Pêxwas çûne. Te dibê qey deh texlît xwarin li ber wa bûye û çûne herbê. Na. Di riya Allah Teala de ev qas zehmetî kişandine. Ji wê dirê Ji Mekkê û Medînê hatine heta vî welatê me. Ha li me li Amedê, li Diyarbekirê wê çiqas sehabî belkî 30 heb nêzîka 30 heb sehabî li wê dê şehîd ketiya. Ma bi teyara hatin, ma bi gemiya hatin, ma bi otobêz û texsiyê qilîmanî hatin, ma bi çi hatin? Bi peyatî, bi te'bê ev dîn ji me re anîn. Em ê li vê dê li mala xwe rûniştîne ser doşeka xwe li ber qilîmaka xwe û em xizmetê ji Îslamê re nekin kayda wê Allah Teala îdî em ê çi hesabî bidin Allah Teala. Çawa îdî Em ê xwe û wa bikine yek. Allah Teala bi deqene ez mukafatê bidime we. İnna Allah la yuzi'u ecrel muhsinin. Muhakkak Allah Teala xêra qencîkara ê godriya min de qenciyê bikê, cîhadê bikin, te'bê bibînin. Ez xêra wa pûç bernadim û winda nakim, ez ê mukafat û xelata wan ez ê bidime wana. Û dîsa, Wela yunfîqûne nefeqeten, di riya Allah Teala de çi xerc bikin, sexîreten wela kebîreten, heger piçûk heger mezin, welew xurmekek jî bê tu di riya Allah Teala de bidê. Wela yeqteûne wadiyen û çi niwaleke ku tê re bibûrin derbas bikin di riya Allah Teala de îlla kutibe lehum ev jî wê ji wan re were nivîsandin. Ev jî wê ji wan re bibe xêr, emelekî salih. Çima? Liyecziyehumullahu Ji ber ku Allah Teala mukafat û xelatê bide wana, ehsene ma kanu ye'melun, xweşiktirîn û spehîtirînê emelê ku kirina, Allah Teala di bedêla vî emelê wayê qenc de, îdî xweşiktir sewabeka, mukafateka xweşiktir û spehîtir bide wana. We di riya Allah Teala de we ev qencî kir, îdî wê Allah Teala jê qenctir Wê bidê we roja qiyametê. Deydî Allah Teala wextê ku ev ayet nazil kir ku heqê Muslimana ehlê Medînê û wan Arabiyê derdorê nîna ku li malê xwe berdine erdê û rûnin û dernekevine herbê bi pêxember re. Pê re neçin. Piştî ku ev ayet hat Êdî pey wê re herbeke dî got çêbû, êdî sehabiya bi yek carê hemû hatin. Vê neqlê got em ê hemû em ê ne herbê. Pêxemberê me dema got carna ew diçû herbê, î ser serê esker bana ew jî ware bana diviya bû hemû herê. Lê wextê got carna nediçû ordiyek hazir dikir û yek dikira serok ser serê wan û digot deherin. Êdî Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam vê neqlê nebiwaribû. Seriyekek şiyan, neferek eşker şiyan li deverekê, êdî sehabî hemû hatin. Tu kes li malê nema. Êdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Go we ma kanel mu'minûna Çênabê go mu'min liyenfîrû kaffeten Hemû bi hev re derkevin Çê nabe. Yanî bila mu'min wilo nekin, hinek li malê bimênin. Heger pêxember derket hûn hemû hûnê pê re derkevin ji xênî zaroka û pîreka û yê seqet û mazereta û ne tê de. Got pêxember derkeve divê ku hûn jî pê re derkevin. Lê wextê ku pêxemberî li malê bê, li Medînê bê û hineka bişênê bila hemû dernekevin. Ji ber çi? Felewla nefera. Çima dernakevin? Min kullî firqetin, ji her qebîle û eşîr û bavikekî, minhum ji wana taîfetun. Bila ji her qebîlekê, ji her eşîrekê qismek bila herê û qismek jî bila li Medînê bimînê li cem pêxember. Ji bo çi? Liyetefeqqehû fiddînî. Ji bo ku di dîn de zana bibin. Îlim li ber destê pêxember bixwînin. Hemî bi hev re derkevin. Êdî kî wê îlim bixwînê? Kî wê di dîn de bibê zana? Hemû derketine herbê. Ê kî îdî wê îlim bixwînê? Pêxember wê ji kê re îdî îlim bixwînê, ayeta û hedîsa bêjê, dersa dînî bidê? Bila ji her qebîleyekê qismek bila derkevin, taîfekek qismek ji wan bila herin û qismek jî bila bimînê li Medînê bi pêxember re li ber kaba wî dersê bistênê. Ji bo ku liyetefeqehû fiddînî di dîn de zana bibin. Ê gava îdî di dîn de zana bûn bila çi bikin îdî? Xaya elmandina Îslamê çi ye? Weliyunzîrû qewmehum û deqene qewmê xwe hişyar bikin. Qewmê xwe bitirsênin, qewmê xwe bielmênin, îza rece'û îleyhim wextê ku ji herbê vegeriyan. Hinek wê li malê mênin, li ber kaba Pêxember aleyhisselatu vesselam wê ji xwe re îlim bistênin, di dîn de zana bibin, wê bine feqih. Û vayê ku êdî çûbûne herbê, ê ew bi herbê ve meşxûl in, çênabê ku firseta wa ye îlim Dersdainê nîne ku ders bistênin, êdî gava vegeriyan evanê ku li mal mabûn êdî wê îslamê ji wan re bêjin. Yê wa hişyar bikin, yê wa bitirsênin. Ji ber çi? Leallehum yehzerûn de hêvî heye muheqeq awana êdî xwe ji ezabê Allah Teala xwe muhafize bikin. Naxwe em ê di dîn de bine feqih. Yanî zana. Em ê xwe biemêne dîn. Ji ber çi? Ne ji ber menfîeteke dinyayê em dest bêxin. Ne ji ber meaşekî qedroka sîstema layîq û demokrat menfîeteke dinyewî yan çend tenekey zekatê ê gundiya tu bi dest bêxî. Yan ji bo navek û dinyayê şerefeke dinyayê nav û dengek pey te bikevê. Em ê di dîn de xwe bikine zana. Ji ber çi? Em ê zarokê xwe şêne feqehtiyê. Ji ber çi? Ne ji ber ku diqene bibê qedronî meaşdar. Liyunzîrû qewmehum. Ji ber ku qewmê xwe bitirsênin. Di dîn de zana bibin û qewmê xwe hişyar bikin. Qewmê xwe bitirsênin. Ê tirs çi ye? Em ê çilo qewmê xwe tirsênin? Em ê emrê wa bikine qenciyê men'a wa bikine ji xirabiyê. Kayî de mêzênin. Ev alimê niha zehfê wa ilm di dîn de xwe kiriye zana heta bi wa hafiz Quranê jî hifiz dike lê taliya talî diçe wîqa ilmî girê dide hevsarê xwe dike bin destê partiyeke layîqê demokrat de dewleteke orguteke sîstemeke layîqê demokratê taxûtî de ilmê xwe bi wî ve girê dide Hevsar dike destê wê ya da, dibê tiştê ku min got bêje tê bêje, tiştê ku min got nebêje nebêje. Ya wana Teala dibê di dîn da, ya dibê hemû dernekevine herbê, mêzene destûrê li herbê nadê. Hemû bi hev re neçine herbê. Qismek bila li Medînê bimênin, di dînê xwe de zana bibin, deqene miletê xwe, qewmê xwe hişyar bikin. Gelî alima, gelî mala, gelî muftiya, gelî şêxa, gelî waiza, gelî muderrisa. Em jî di dîn de em ê zana bibin ji ber ku em millet hişyar bikin. Hişyarî çi ye? Tiştê ku Allah û Resûlê wî gotiye em bêjin. Negot te rabê piştî vî qa ilmî te herê bi xwe bikê qedrolî û wî qa ilmî tu girê bidê got bê vî tiştî bêje vî tiştî nebêje te embargo û sansorê dênê ser. Naxwe gaya ilm ev e, Rebbê alemê got bê ku herb jî bê, bila ji her qismekî, ji her qebîleyekê bila nofek herin derkevine herbê û nofek jî bila bimênin li malê, ji ber ku liyetefeqehu fiddînî di dîn de bibine zana we liyunzîru qewmehum û deqene qewmê xwe bitirsên hişyar bikin îzâ rec'û îleyhim wextê ku vegeriyan ji herbê deydî Çi elimî bûn ji ehkamê dîn wa bielmênin di hêviyê hayê xwe ji ezabê Allah Teala xwe muhafaze bikin. Îro alim zehf in. Bi milyona alim hene. Yaw ev alim heger bi rastî weke vê ayetê gotî Milet hişyar kiribana, serok û mezin hişyar kiribana. Yaw ji gundî re dibêje lê ji serokê dewletê re nabêje. Ê wilo çênabe. Tu dibê gelê gundî neçe qumarê, qehwa gund qumarê nelîze. Tamam ser çava. Ê go qumara mezin dileyîzênê kî ya? Ê go qumar serbest kiriye kî ya? Heta te yekî gundî te ji qehwê te dûr kir, dewlet bi qanûna xwe ya ku qumar serbest kiriya milyon însanî bi qumarê delîştin. Ha vaya çend roj şûnda wê bibe sersal. Mîlî piyango wa bilêta dikirin belkî çend milyon însan 50 60 milyon însan wa bilêta dikirin. Ya de ji wê dewletê re bêje. Ey dewlet qumar Heram a, zerar a, pîs a, sinatê şeytan a. Wê minî piyango, supertoto, superloto wan bazokê haspa at yarişî. Bigira, qumarê nede lîstandin, miletê xwe teşwîqî qumarê neka. Îçkî, heta tu yekî ji îçkiyê dûr dikê dewlet fabrîqa îçkiyê çê dikê, bi seda fabrîqeyê wê îçkiyê hene, îçkiyê difiroşê. Ê te ji dewletê re bêje. Ji va serok û mezina re bêje. Bê îçkî Rebbê alemê gotiye pîs e ji sinetê şeytana xwe jê dûr bikin. Zina eynî wilo ye. Heta tu yekî ji zinayê dûr dike, ê li ba dewletê zina serbest e. Kerxana diveke. Destûra zinayê didê. Bi filîmê xwe, bi dîzîfîlîmê xwe, bi rêzefîlmê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi her tiştî zinayê re rê hazir kiriye. Meydan ji zinayê re vekiriye. Heta esker û polîsê xwe dêne ber deriyê wê kerxanê de deqene milet rehet zinaya xwe li wê dê bikin. Û ji wa pîreka pere qezenç dike. Ê de ewil ji wê re bêje. Dayî alim û tu ilim xwendiye tu dîn de bûwe zana. Ayet çi dibêje? Dibê file û yewdiya nekine serok û mezinê xwe. Ev file û yewdî xêra we naxwazin. Ê de bêje van serok û mezinê ku hûn e bave girêdayîna bê ji binê NATOa Amerîka Îsraîl derkevin. Ji binê qanûnê Birleşmiş Milletler derkevin. Hewalaniyê xwe ji wan re bigirin. Çima hûn hewalaniyê xwe ji wan re divekin? Tên li vê dirê. Xwe bar dikin, teyarê xwe ji sîlah û filan e û diçin li ser Mislimana dibarênin. Ji binê NATOyê derkevin. Kafira nekine serok û mezinê xwe. Ey alimo, ê de vê bêje. Na. Ez nikarim bêjim. Êna xwe tu ji çi re tu dîn de bo zana? Êna xwe tu nebûyî alimekî Rebbanî. Êna xwe tu bûyî alimekî Bel'em yê ayetfiroş û ayetveşêr. Bi du qulûşê dinyayê tu wan ayeta difiroşê. Yanî zikê xwe dagire ji agirê cehenemê. Allah Teala ji van re dibê avana zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê. Laneta Allah Teala û laneta melaîketa û laneta hemû lanetkara li ser wa ye. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesin her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.